Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em meha qedr û qîmeta meha ezîm el cem Xwedê Teala lazim boş derbas nebe ser me re. Nefesê me tesbîh e. Çi zikrî di vê mehê de bikî ji te re xêr e. Ecr guberê dehan e, niha tax tax e gelê misilmanan, tax tax ji te re yazmîş dibe. Pêxember aleyhî selatu weselam pirs kirin, Got, Eyyû saîmîne e'zemu ecran? Kîjan însanî bi rojî, rojî kîjanî bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Tealan? Got, Çi ne goyî hanî şorê milet dike, ne goyî hanî bi miselselan derbas dike, ne goyî hanî bi xewayê derbas dike, kî? Ekseruhum lillahî zikran ê hanî got pir Xwedê Teala zikir dike. Rojî wî bi qedr û qîmet e. Tu dixwazî rojî te bi qedr û bi qîmet be li cem Xwedê Teala bi zikir derbas ke. Bi Quranê derbas ke. Tiştî ku Xwedê jî hez dike derbas ke. Ne bi xewê û ne bi miselsela û ne bi filana û ne şorê milet. Rojê xwe xerab meke, nîvqîmet meke, bira rojê te bi qedr û qîmet be, pê Xwedê Teala ji te qebûl bike, pê rojê te kamil be, ti kêmayîtî de ti nebe. Zikrê Xwedê meha Quranê, meha îbadetê. Meha bi qedr û qîmet e. Cibrîl Quran daxist bû Seyîdul Melaîka, bû serê hanî mesûlê ser melaîkan. Daxist de ser Muhammed aleyhî selatû weselam, bû Seyîdul Enbîya, bû ew ser pêxemberan ra gişkî. Daxist de kîja mehê, mehê rojê da. Mehê rojê bû Seyîdul Şuhûr, ê hanî bi ser meha ra gişkî bi qedr û qîmet mehê rojê ye. Dakete Leyletul Qedr de daket Quran bû çi? Bû Leyletul Qedrî qedr û qîmeteke wê şevê çêbû. Tu dixwazî rojî te bi qedr û qîmet be cem Xwedê Tealan bi Quranê derbas ke bi zikrê Xwedê Tealan derbas ke. Fe Xwedê Teala me neke gafil me bike ew însanê ku rojî xwe bi qedr û qîmet û bi ezamet li cem Xwedê Tealan.